Birêz vedigerim cem mêvanê xwe birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye da ku ez mijara binçavkirina ciwanê bi navê Hemîd Îdê û arastekirina em bêjin tometek dûr ji rastiyê li bo wî ji aliyê PYDê ve li gel mêvanê xwe gotûbêj dikim. Birêz Fuad hevdema te baş be. Dem baş serçava. Gelekî bi xêr. Birêz Fuad, ji xwe piştî hewla terorkirina welatiyê bi navê Hemîd Îdê, PYD got ji ber ku jiyana wî di metirsiyê de ye heta ku jiyana wî biparêzin birin cem xwe. Ev e çend roj binçavkirî ye. Piştî çend rojan tometek dûr ji rastiyê arasteyî ciwanê arasteyî Hemîd Îdê kirin. Destpêkê dixwazim şiroveya te li ser vê yekê bizanim. Yani binçavkirin bi vî awayî û arastekirina tometek dûr ji rastiyê çawa tê şirovekirin? Mixabin yanî bi rastî veya di tu welata de çê nebûyê û di tu rejîma de çê nebûyê. Yek muhawela kuştina wî bive û gule berdênê û gule li seyara wî keve. 10 santêna bilind baya berê reşaşa wî wê law kuştibane. Yanî fetên bi ser dijî îja wî digirin û îja tuhmetek dijî pê ve dikin. Yanî yanî tiştekî xerîb e ji dêvla wan wan kesana bigire bê kê wilo kiriye û çawa kiriye tên lawik digirin. Yanî ev lawik hatî çi yanî hatî ehlê xwe bibîne zû demeke dirêj dûrî welat ketiye. Hatî ehlê xwe bibîne çend rokê vegerin ciyê xwe yanî. Qema Elmanî pê re ye. Nehatî meşakila bike, nehatî serê kesî bêşîne. Yanî bi rastî jî ez nizanim mere çi bêjî yanî kiş berovajî ye yanî. Tiştekî gi mere li ser bêje tune ye. Wan wilo kiriye, wan berdaye. Heger ne ew bin bera ê anîbana derxistibana ya lê rabin lawik bigirin û seyara wî jî heciz bikin weke eno lawik hatî ji Elmanya Mexsûs gi karekî bike. Ev tiştaya giş bi rastî ciyê pêkenînê yê li cem xelkê tu ji kêr bêjî yanî. Ma ez ê çi bêjim yanî tiştek gotin li cem min tune Birêz Birêz Fuad yanî ji xwe piştî çend rojan ji hewla terorkirina wî û binçavkirina wî ji aliyê PYD'ê ve PYD'ê ev tomet arasteyî wî kir. Eger rast ba ku em bêjin çek li gel wî hebû ji ber çi dest bi cih eşkere nekir bo raya giştî û belav nekir. Tomet. Ne yanî difikirin ka çi bêjin ji xelkê re. Zanin giş wan wilo kiriye, zanin wan berra daye, ma kî heye, çi amûdê bajarekî biçûk e û di bin kontrola wan de ye yanî. Ji dêvla bigerin heger ne ew bin ka kî ne, bera derxin, ne ew in bera wan derxin, ne bên lawik bigirin, yek hatî muhawela kuştina wî tê kirin, derin wî digirin. Ev çê nebûyî di dinyê de, bi rastî karekî gelekî xerab e, lê mere karê bêje tevî van karê wan î xerab merê bike û bi sedê karê xerabî bi vî rengî kirine û ji anha li hucetekê digerin gelo wela ew hatî tiştekî bike, hatî çi bike rebeno yanî? Hatî ehlê xwe bibîne ne zêde yanî. Birêz ji xwe doh Birêz Merwan Îdê bavê Hemîd Diriya Arkê re bo raya giştî çîrok eşkere kir. Piştî ku li ser ekranê Arkê derket û çîrok eşkere kir ev tomet arasteyî kurî wî kirin. Yani yani arastekirina tometa dûr ji rastiyê heta çi radeyekê PYD'ê dixwaze raya giştî bişêwîne, tedlîl bike. Tu bingeh ji vêyar tune, tu asas tune yê. Derew bi derew bi derew bi rastî. Tiştê bavî got heqîqet gotî, wek çê bûyî gotî. Û 24 saeta jî hişt ela esas nû tiştekî normal e yanî ew ew ketine pêşiya wî wan gule berdayiyê yê. Gerek lêkolînê bikin. Her nîvê şevê wî bibin lawik çûbû Qamişlo, çû ji Qamişlo bigirin û seyarê bînin û nizam çawa bikin û van çêroka çêkin. Yanî şermeke bi rastî ev karê dikin. Yanî nizanim ew ê karibin kê pê qane bikin. Dev ji ber dikin û ev xort hevalekî me ye, lawê qiyadîkî me ye, dev ji vana gişî ber. Xortekî kurd e, ev tişt bi serî wî hatiye. Ew ê rabin bi ser de wî gunekar bikin, ev di tu welata de çê nebûye û di tu rejîma de çê nebûye û mixabin yanî mere nizanim mere çi wesfî bidê yanî ev karaya çi navî lê bike li bejnê tê yanî. Yanî xuya ye emelî meqsûd û. Û mana wê li xwe îsbat dikin wan berra dayiyê ye, wan xwestî wî bikujin, îja ne çê nebû ew negirtin, îja çûn bi rêk digirtin û îja anha li tuhmeta digerin bi sukura vî xortî xin. Yanî şermek mezin e gerek hinekî li ber xwe bikevin yanî hema bera tiştekî bêjin wek yek dibê bere derewekê bik hinek xwê têxî êvana bê xwê kirin her tişt yanî bi rastî tiştekî gelekî xerab e yanî. Ji xwe PYD ji xwe PYD PYD belav kir û got ji ber ku du alî kêşe di navbera wan de çêbûn hevdû teqe kirin lê tu rastiya vê yekê tune bû. Ew bi xwe Hemîd hat yani yan jî em bêjin rastî terorkirinê hat. Eger rastî kêşe di navbera du aliyan de hebe yanî ji ber çi nehat çareserkirin û ji ber çi eger ew kesên ku Hemîd teror kirin yan jî rastî hewla terorkirinê hat ji ber çi ji aliyê PYD ve nehat eşkerekirin navê wan eşkere nekirin nehatin desteserkirin. Ji xwe pirs ev e, wexta nabêna du kêşa di çêbûyî, bira wan kêşana xuya bikin, kî li vana ya bû? Li gor ehlê Amûdê û melûmatê me û em agadar bûne, ne kêşa keyî û ne du kêşe hene û bi rengekî meqsûd derketine pêşiya lêwik, tiştekî di tune yê. Heger fi'len wek dibêjin, bira van her du kêşa xuya bikin, lê ehlê Amûdê gişt ekidînin ku tiştekî wilo çênebûyî yanî Tiştê heye teqînek çêbûye, dû re ev melûme derketî, ew teqîn ketine pêşiya lêwik, xwestine lawikê bikujin, tesfiye bikin yanî ev heye yanî jê zêde tune ye yanî. Mixabin ji dêvla bigerin û lêkolînekê bikin wek xwe kirine wek divê sultetel emr el waqe û ew mesûliyê hilînin, tên mesûliyê dixin sukira lêwik. Lawik berra seyara xwe dayî, lawik berra xwe dayî, ka lawik û kê şer kirine? Yanî ev asas û bingeh jêr tune yê. Nikare tu wesfî bidê ji xeyrî ino hinekî şerm bikin, li xwe vegerin, tiştekî bêjin xelk ji we qebûl bike, ev giş tune yî mixabin. Birêz yanî ev kiryar çi rastiyekê dide xuyakirin derbarê nemana ewlehî û aramiyê li navçeyên Kurdî yên di bin kontrola PYD'ê de di serdemê wê de bixwe li gorî nerîna te? Êne yanî mere bêjî çîrok dirêj e yanî bi hezarê xorta derketin derve ji bo çi? Heger herêm aram baya û xelk vehesiya û bihisiyana inu wela li welatê xwe ne û li malê xwe ne dernediketin. Yanî ev bi îro anha raporta we got 250,000 penaber li Kurdistana Iraqê ne. Ji xelkê bêtir Cizîrê ne bêtirî wan. Yanî ji ber çi çûne? Wexta herêm aram baya û rewşa aborî xweş baya û dext li milet nekirana û xelkê zorê nebirina esker bikirana esker ji xwe re û zarokê xelkê nerevandana û xwendineke bawerî pê hatibaya dewlîyen xelk dernediket. Karê xelkê hebû, erdê xelkê heye, xelk di malê xwe de bû û çawa here Yanî PYD bi mebest aramî û ewlehiyê li navçeyên bin kontrola xwe de peyda nake. Da ku xelk, da ku navçeyan ji xelkên wê vala bikin. Armanca wê ev e. Armanca wê divê bi zorê xelkê bitewîne têxe bin seleha xwe. Tu qebûl dike ez ev im, tu qebûl nake derkev derve. Eşkerî got wê çaxê destpêkê de ew Hevalê wan got Ciwan Îbrahîm got, Wê nayê hesêba wan bera derkeve. Eyn wilo li xelkê kirin û xelk derketin yanî. Û bi talî ev karê dikin dikevin wê xidmetê. Yanî wexta gî îro yek gule yek ketî pêşiya wî hatî wî bikuje derin wî digirin. Ji dêvla herin bê ka ne em in û ne esayîş e. Em ê lêkolînê bikin. Jê pirsîbana saetek di do ka tu li kî de bû, tu çû kî de, li kî de teqîn bi te re çêbû, lawik berdana û ja ji xwe re lêkolînê xwe bikirana. Ev isûl xelkulo dikin. Ê wan berovajî çûne û girtin û ja ji xwe re ji niv di piştî du riya îja tehma çêdikin û wela bi seleh û wela du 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 alî bi hevdû ketine û li ku bûn ya bo du alî ka û du aliyana anê wexta ki dibê du alî manayê her aliyek dibê sê çar insan hebin heya bi hevdû kevin. Tev di tiştê hatî xuyakirin Hemîd hatî xuyakirin. Hemîd aliyek û seyara wî xuyayê aliyekî ye. Bi rastî mixabin em di rewşek dijwar re derbas dibin û bi vî rengî gelekî zehmet e jiyana miletê me. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Fuad Elîko, endamê Komîteya Esasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya. Mêvanê me bû li ser vê babetê. Zor spas li ser amadebûn û axaftinên te.